Carekî din li stûdyoyê du mêvanên me hene ku hema ez bêjim hemû jiyana xwe we di ber Kurdî de, di ber çand û hunera Kurdî de daye. Her du jî hunermend in, şanoger in, sînameger in, li Batmanê dijîn, him şanogeriyê dikin him jî hûn sîtkomekê dikin. Kekê Bahoz Özsunar tu bi xêr hatî. Her wiha kekê Egît Firat tu jî bi xêr hatî. Hûn hatine Stenbolê ji Batmanê. Pêşan bêjin hevdîtinê we yên li vê derê li ser çi bûn, we çi kir, wê di pêşerojê de mizgîniyeke we hebe ji bo temaşevanan? Baş e ez dest pê bikim. Sedema hatina me ya vir ji xwe bi rêzefîlm ve girêdaye. Em hatin ji bo em bikaribin sezona duyem bikişênin û dest bi haziriya sezona duyem bikin. Li vir hin karê me him ên eleqeyê senaryoyê ve û hin jî ê hêla wê ya bazirganî ku jê re dibêjin fon û sponsorî em va kara pêk bînin. Em hatin Stenbolê ev du roj e û sibê jî em ê vegerin Wanê, şanoya me li Wanê heye. Li Wanê û li şanan bilîzin baş e. Hevdîtinên we gihîştin encamekê bo mînak li ser van dîjîtalên platformên dîjîtal îxtîmal heye hûn li wir berdewam bikin yan jî dîsa li ser YouTubeê? Yani topê davî ji ber kek Egît. Ji rêzgirtina wî ye ez ê dawî bibersivênim êdî ez nagirim. Yani bi rastî 100% ne bi dilê me jî bê lê heye yani bi erênî yek û encam dibin hene jî yek û em xeyal em xeyalê me dişke em nîvrê dimênin jî hene lê dawiya dawî ev va ji xwe sê sezon e ji di rêzefîlmê cuda me Em heta dawiya me fînal kişan û wek yê sîtqoma dawî jî rêzefîlma min got me sezona sezonek kişand û beşa dawî jî hefteya borî me weşand. Ji bo sezona duyem jî bi pirsa te ve yanî hêj weke ku me ji xwe ew rê daye ber xwe mixabin em nehatine wê astê ji ber ku me got ev hatina me ya Stenbolê ew ê bibe bingehîn em bikaribin meha Adarê dest rêzefîlm sezona duyem bikin. Hê ew ne diyar e, baş bi encam nebûye lê wê bibe yanî wê piçekî bi hewldan. Îhtîmal heye hûn herin ser platformeke dîjîtal? Yanî em difikirin, em bêtir fikirin hem kanalên kurdî an jî platformên dîjîtal ên girseyê kurdî jî lê weke wisa platform zam nav bidim weke Netflixê, Amazon, Disney em va jî dixwazin êdî em dixwazin bi kurdî bigihî wê qonaxê jî wê merheleyê jî em dixwazin lê îhtimal weke ku tişta ku em dibîn niha tiştek nîne. Negihîştiye encamê. Baş e. Ez ê pirsê bikim carê tê bersivê bidî teqez. Bersiv kê dibe tişî min. Bi ya min em ser YouTubeê berdewam kin çêtir e. Nava we de ji her hal nêrînên cuda hene di vê mijarê de. Normal e. Baş e. Li bajarekî biçûk yanî em bêjin li Taşrayê, li bajarekî weke Batmanê her çiqasî bûbe navendeke çand û hunerê jî Batman, kişandina rêzefîlm, sîtkom, du rêzefîlm we heta niha kişandine. Zehmetiyê wê çi ne li Batmanê, asaniyê wê çi ne? Zehmetî piçekî ji aliyê lîstikvana ve heye. Wek yanî lîstikvan kêm in, bi taybetî jî lîstikvanê jin. Ne tenê li Batmanê piçekî nû nû piştî rêzefîlmê me îşev sezona duyem de piçekî ev em rehettir bûn hevalê me jin tên tevlî me dibin. Wekî dît ti astengî wilo ku em bêjin ji aliyê aboriyê ve piştgirî kêm e. A wekî din me mînak ez bidim keşaneke ye li malekê ye mesela ez ji Egîd re dibêjim Egîd mala te ji me lazim e deriyê xwe ji me re vedikî. Yan ji ofîsa xwe, bi erebeya xwe, bi her awayî Piştgiriya xelkê jî heye. Piştgiriya gel zaf xweş e. Yanî di wê mijarê de mala hemiyan ava pirsgirêk tune. Lê weke ku me got tenê ew aliyê aboriyê ye û Weşandina li ser YouTubeê dahata ku jê tê têr dike ku hûn berdewam bikin? Na. Ê hûn çawa dikin? Yani Ew karê min e. Ew karê Egîd e. Yê ez lîstikvan ez. Yani ku em tenê li ser wê hatina YouTubeê te biger mixabin em 13 beşek hom dikişên hatina wî aborî ew işte pereyî em nikarin beşeka dî bikişên yani ne sezoneka dî beşeka dî em nikarin bi vê mijarê de jî wek me got ji xwe hin sponsorê me hene yani em dibînin Mesela ev hatina me ya dawî ya Stenbolê û em çûn Qibrisê di demeke çûyî berî di sê roja em ji wir jî hatin. Yani bi va sponsor û tiştekê dî wek Bahoz jî got gel alîkarî me dike. Yani hin tiştê ku em bi pera esas em karibin bikin weke mesela li mantiqa Stenbolê em tev bigerin em komeke li Stenbolê bane di va şert û merca de. Her tiştê ku em dikin divê perê me heba. Lê ji ber ku em li Kurdistanê, Batmanê xelk me nas dike û gel gelê me ye, hej me dikin. Ew hêla pere nîn bê jî em karê xwe çareser dikin. Ji ber ku ciyê xwe ji me re vedikin, erebeyê xwe didine me, kostûma em tênin. Ê ji xwe ev jî pere pere hebin jî em ê vî tiştî bikin. Yanî bo me em bêjin pere pere na. Mesela bila kamera me hebin, mekanê me hebin û lîstikvanê me hebin, kostûm û dekorê me hebin. Ê ji xwe ev e pere. Yanî pere wekê dî hin Tevî tevî em bibin em bidin lîstikvan û hin xebatkarê teknîkê ev jî teqabulî 25 30 kesî dike ne pereyekî wisa ecêb e. Yanî karsazek karê carekî ji berîkiya xwe jî bide lê ev hêlên dîn ku mekan û kostûm û dekor loma tercîha me ya ewil jî Batman e ji ber ku gel di wê mijara de gelekî alîkariya me dike. Baş e. Em werin ser mijara kurdî. Ji ber ku him li bazarê him di nava xelkê de Kurdî kêm e. Li bajarên Bakurê Kurdistanê jî axaftina kurdî li sûk û ziqaqan em gelekî kêm dibînin. Bo mînak li Amed em gelekî kêm dibînin. Bawer im li Batmanê reş piçekî cuda ye. Bêhtir kurdî tê qisekirin li bazarê jî di nava xelkê de jî. Ew yek ji bo karekî weke sîtkomê hem di warê çêkirina karekî wiha de hem jî ew kar dema digihîje xelkê pireke çawa çêdike di nava xelkê û karê hunerî yê kurdî de? Bi rastî Herî zêde bandorê li ser zaroka dikî. Wekî din jî gava kesek me li kolanê dibînî yan li kafeyekê li danûstandinekê me dibînî 100% kurdî me diaxivî. Yanî gava em in me re kurdî ye. Belkî di nav malbatê xwe de, di nav hevalên xwe de tirkî biaxivin lê ji ber ku me jî tirkî ji rojana xwe derxistiye êdî em karê xwe hemûkî bi kurdî dikin. Her karê me bi kurdî ye. Yanî bêhnstandin û bêhnvedana me jî bi kurdî ye. Ji ber wê yekê gava gel me dibînî bi kurdî em diaxivin. Yan jî mesela em civatekê bin di navbera xwe de jî kurdî diaxivin. Gelek baş e. Ewa bandora çand û hunerê kurdî ye ku li civakê jî çawa dibe. 100%. Belê. Baş e. Niha proseyeke serlêdana dersên kurdî dest pê kiriye heta deh sibate jî berdewam dike. Nêrîna we li ser vê yekê çi ye? Yanî rast e beşeke ji civaka me ji siyasetê dibêjin ewa xapandinek e, pêwîstî bi perwerdeyê zimanê zikmakî heye. Bes derfetekê wiha jî li dibistanan derketiye li gorî amarên fermî jî sala çûyî nêzîkî 20,000 kesî serî lê xistiye. Tu weke derhênerekî, weke çêkerekî, weke kesekî ku bi hunerê re eleqedar dibe, ew derfet hem ji bo pêşketina zimên, hem ji bo pêşketina çand û hunerê wê bandoreke çawa bi xwe re bîne? Yanî derfet ez wisa difikirim weke şexsî fikrê min trajediyeke mezin e ji xwe ku em li ser vê mijarê disekinin ji ber ku du saet zarokê me, zarokê Kurdan du saetî îşte perwerde perwerdehiyekî dersekê an jî bi kurdî bîn. Divê ji xwe zimanê xwendinê ê perwerdehiyê 100% xwe rû bi kurdî ba ji ber ku îro em yanî ecêb e gava ji dev derdikeve 25 milyon em kurd hene di nav sînorê fermiyê ku tê naskirin Tirkiye Kurdistana Bakur jî mixabin di nav de yanî yanî desthilatdariya Tirkiye heye. Yanî em bi giştî em ketine vê meselê ku em di saete lê em dixwest cihê vê de ne tenê vê heftiya ku hilbijartina dersa heye ji bo em giraniyê bidin sal 12 meh çi hebe çi wextê me hebe çi derfetê me hebe 100% zarokê me bila perwerdehiya xwe bi kurdî bigirin. Lê mixabin yanî em rewşa işte sosyolojiya bi taybet Tirkî û bi giştî yanî Rojhilata Navîn yanî em em dagirker ser serê me ne û firsendeka wisa her çiqas piçûk jî bê hatiye berderî helbet em jî erênî lê dinêrin û daxwaza me ew e dê û bav hemî malbat vê mijarê de hesas tevdigerin ji ber ku belkî ew du saet erê piçikî zehf piçûk e belkî Behrek li pêşiya me be bes dilopek av wek bidine me lê baş e erênî ye hema ku wê hîsiyatê wî kirasê kurdbûnê piçek jî bê li xwe bikin ji bo me erênî ye lê mixabin yanî fikrê me şexsî ez dibêjim trajedî ye yanî du saet ders na divê zarokê me 100% bi kurdî perwerdeya bikin ji nav malbatê bigire ta heya emrê wa ye ji ber ez dixwazim tiştekî dî lê zêde bikim. Ne ez vê dibêjim, pîsporê va kara dibêjin, norolog, norolojî vê dibêje, pedagojî vê dibêje. Yanî zarok û kirasê heyatê li xwe dike bi ziman. Çimkî ziman. Ew hestê mirovan diguherîne, hestê zarokan diguherîne. Yanî mirov dikare muqayese muqayese bide ber hev zarokekî Kurd ku li gund mezin bûye yan jî zarokekî Kurd bi zimanê Tirkî li Îzmîrê an jî bajarkî Tirk em tenê bide hev weke mînak hema vêga mirov rajê kamera xwe bide wê farq û meyliyê wisa bibîne ku ew kirasê Kurdiyê ku zarok li xwe kiriye bê çawa derdikeve dîwara Wê rihê zaroktiya xwe dijî û azad e û ew dîsa bila hema bercê wî bê ku li heman temenî de zarokekî dîsa 4-5 salî bi tirkî wisa pasîvîze bûye ew zaroktiya wî zaroktiya wî kuşte yanî ev ev bi min yanî kuştina wî zarokî ye jî yanî di şexsê wî zarokî de bim ez ez behsa milyonan zaroka dikim û mixabin yek jî mesela ez jî bavim zarokê min jî li Îzmîrê bi tirkî mezin dibin û di vê mijarê de ez du care pê diêşim ji ber ku hîsî dikim zaroktiya ku min dît li mixabin qurê min nabînê yanî keça min nabînê ez di vê mijarê de ez ez du qat pê diêşim ez yanî hêviya me wek ku malbatê me jî bi vê hesasiyetê Te bigerin me ev bi dest xist bila bes ne ev bê yanî her biçê em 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 mafê xwe zêdetir xweyî derkevin yanî ez ez vê ji kezeba şewitî weke bavekî weke kurdekî ez ez vê rîca dikim ji hemî kurda. Baş e. Hem nêrîna te serî vê mijarê hem jî li Batmanê bo mînak sala çûyî yan jî îsal serlêdana van dersan jê re malbatan ve jê re zarokan ve bi qasî ku hûn dibînin eleqe çitor e? Yanî ne tenê li Batmanê li hemû Bakurê Kurdistanê biçekî kêm e. Ne biçekî zêde zêde kêm e. Yanî ez di her heypeyvînê xwe de an roportajê xwe de ez vê xwestekê dikim. Hêvî rîca dikim ji dayik û bavan bi zarokê xwe re gava peyivîn ji zarokatî bere peyva we yekem kurdî bî. Yanî bi kurdî mezin bibin zimanê me mixabin yanî li ber wendabûnê ye. Êdî ha e tiştekî din jî heye zarok me temaşe dikin mesela di kurdî daxin. Belkî bi diya xwe bavê xwe re wê kêliyê bi tirkî daxin lê gava me dibêne kurdî. Ji ber wê yekê jî mînak ez bidim gelek zarokan ez wek surprîzekê li we dikim. Ez çima malê we ez bi war dileyîzim ez wêneya çêdikim nivîsa dinivîsênin em lêştikê kurdî dileyîzin stranê kurdî dibêjin. Û ez va parve dikim li ser hesabê xwe yê medyayê civakî. Zarokê din jî dibênin bala wan jî dikişîne ew jî bi kurdî dikin. Ev ji destê min tê ez vê dikim. Lê ya herî zêde ji destê dayik û bava ye. Bi taybetî jî dayik. Dayik zêdetir li mal dibêne bi zarokan re. Çekî kêmasiya mêra jî di vê de heye. Bi giştî problema malbatan e. Belê. Belê pirsa dawîkek egî. Ji ber ku standardîzasyonek di nava Kurdî de hê çênebûye. Mînakên em bêjin sîtcom û rêzefîlmên Kurdî yanê beriya we ez bêjim tecrûbeyeke ku gihîştibe hev hûn jî sûdê werbigirin jî tune. Bi taybetî di hêla zimê de dema nivîsandina senaryoyê de dema xwendina senaryoyê de dema lîstinê de problem çêdibin yan jî hûn li ser vê yekê jî hûr dibin ku Standardîzasyonek di karê we de hebe. Yanî helbet pirsgirêk 100% derfetê me ku rêx û pêk jî bin kêmasî û pirsgirêk helbet derdikevin lê ême di vê mijarê de mixabin du qat sê qat pirsgirêk derdikevin. Hêj dema nivîsandina senaryoyê bigire ta wextê keşane û ta weşanê em pirsgirêka dibînin. Yek mesela ez mînak bidim senarîst her ku roja senaryoyê dinivîsê Li min digerê dibê va tiştekî wisa hate bîra min gelo wê derfeta me hebe em ê tiştekî bi vî rengî bikişênin. Ê ez difikirim şert û merca didim ber çav ya ez ê stadyûmeka wisa mezin zê ji te re şikur bim yan 40 hezar însan zê çawa ji te re biximê Îrfan. Îrfan e dibêjim. Ev te mînaka piçûk weke laqîrdiyek ez dibêjim. Gelek tiştê wisa ne. Yanî carna dibe ku ji ber kostûmekî me me hin Sahnê xwe betal kirine. Carna ez bejim ji bê derfetiya yani bê derfetî tenê ne aborî. Weke Bahoz di serî de behs kir lîstikvan jî wisa. Yani lîstikvanê jin mixabin hê li Bakur erê her diçê baştir e ew tiştekî din her diçê em jî wê dibînin. Bes hê jî ew asta ku ew qonaxa ku em dixwazin hê jî nehatiye wê. Û bi giştî ez piçekî bidim hev. Baho jî behs kir yanî bandora vî rêzê fîlmê an jî ê berê jî tiştên bi vî rengî dîjîtal em dikin û her wiha halê hazir em şanoyek em me derxistiye û em dilîzin turneyê me berfireh hene. Bandora vê li gel zêde zêde ye. Ji ber çi ez vê bêjim hema bi xwe ser tecrûbeya xwe ez bêjim berî deh sala û îsal gava ez dime ber hev berî deh sala şerm dikirin li ji bo Kurd Bakurê Kurdistanê ez dibêjim şerm dikirin bi Kurdî biaxivin şerm dikirin ji dê û bavê xwe şerm dikirin ji ber ku bi Tirkî nizanin lê îro ew hewa derbekî de guherî bû zimanê popülerîteyê bû zimanê rewşenbîriyê. Niha jî piçekî ji ber ku baş bi Kurdî qise nakin şerm dikin. Ew jî heye lê mesela ez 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 weke şexsî dîsa ez vê rexne dikim, şermezar dikim. Çawa yanî miro xwe di vê mijar de kêm hîs bike. Bila peyvê Tirkî te de hebin, bila peyvê Erebî te de hebin. Di hemî zimanê de ev heye. Yanî îro Tirkî hema em ji rêzem hevokekê ez dên me vir ew ê nîvî bêtir Farsî, Fransî û Kurdî bi xwe jî ew ê tê de hebe û ew jî vê qebûl dikin û wê rojê îstatîstîkê xwe dane ber çav eşkere kirin. Yanî ji vê divê qet şerm nekin û ser mesela me jî ez dibêm Bandora me li ser gel û zaroke heye. Îro zarokekî ku dê û bavî 24 saete bi tirkî pê re diaxivin, dibistanê mixabin tirkan dixwênê ji ber ku bi tirkî qise dike, bi tirkî perwerdehî dibînê. Lê gava bahoz li derve dibîne dibe ka beşan û kengî ye. Ya ew beşan û kengî ye ew gotin em pê mest dibin. Ji ber ku yanî hêj nizanê bê dayê bavo beşan nû. Takîb dike. Dişopênê ji ber ku her heftî ew beş li wir dize êdî hişê de wek rûnişt yani weke qodekî rûnişt. Ê wisa wisa em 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 dikarin wa bi xwe re bigihîjin em hevdî xweyî jî bikin. Ji bo şanoyê jî heman tişt berî bername jî me bi taybet em axifîn yanî temaşevanê şano jî bi me re digihin. Cara ewil e belkî tê bîra te ji xwe şa performans hebû berî niha çend sal e me Stenbolê bi rê ve dibir. Me li ser vê jî carekî mînak dabû mesela hevalkî me serdar hebû ez dixwazim wî bi bîr bênim. Cara ewil me re hat şano li ba me temaşe kir, hejê kir, careka diyat komê cuda temaşe kirin. Piştî temaşekirina şeş û hefteya Êdî dinirxand, êdî kêmasî didîtin, êdî digot ji hêla tiyatral ve divê wisa be, divê wisa be. Yanî ev bandor jî li gel dike, em pê keyfxweş dibin lê di vir de divê êdî sazî û dezgeh û rêveberî çar parçeyê Kurdistanê yanî tenê ez ne ji bo Bakurê Kurdistanê yan karsaz û gelê me yê Stenbolê û diyasporayê Tenê na, çi hêz di destê dezge, sazî, rêveberî yanî çi hebe, çi ji destî wî tê divê divê alîkarî bidê hunera kurdî. Baş e. Gelekî spas dikim. Çêker, hunermend, şanoger, em bêjin sînemager Egît Firat. Tenê Egît. Li hêla din Bahoz Özsunar lîstikvanekî êdî serkeftî di nava kurdan de mêvanê me bûn. Ew camêrana û tevî tevî canikên jin jî li Batmanê ewa çend sal in karên şano dikin, sîtkoman dikişînin. Bandora wan jî li ser medya civakî, li ser ekranan gelekî li xelkê dibe. Karekî gelekî baş û bi qîmet dikin ji bo xelkê. Em bêjin hûn jî berê xwe bidin him sîtkom û rêzefîlmên ku ew çêdikin û turneya wan ya şanoyê jî heye ew ê li Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê bigerin. Eleqe wan pê bidin baş dibe. Romana serlêdana dersên kurdî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê weke me gotî her berdewam dike heta dehê sibatê wê romana me ya taybet jî berdewam bike bes niha dema ku ji me re hatibû veqetandin bi dawî hat heta carekî din dem baş em ê carekî din vegerin navendê.